Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser û çavê te nav gulan bi, navê te bi xêr? Navê Zeynep. Xaltîka Zeynep. Niha te xwest ew xalo xwe bi daye ber tavê, tabî tava zivistanê jî xweş e mirov wisa germ dike, şêrîn tê ji mirov re. Lê em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê, behsa jiyana xwe bikê, rojê te çawa derbas dibin? Ê wela de kam dinyaya ma mêwa em jî rûniştîne û kar bi me navendî, me ixtiyarendî me yaşlîne. Ew têra xwe kiriye bes e. Ya indî jî rewşî me nabe. Kes derdora ew heye ku karbarê we dike? Erê wela bûk tevî me heye. Qîzikî jî heye, bûk jî heye. Şöyle demek kêf kêfa te ye. Erê lê. Eyvallah. Ê te berê dixwaze hinekî tu behsa demê xwe yê berê bikî. Niha tu dibê kar êdî hew bi me tê em kar nakin em rûniştîne. Berê we çi dikir mesela berê dema dema ku hûn ciwan bûn dema ku kar bi we dibû hûn bi çi re mijûl bûn we çi dikir? Me titûn dikir me genim tov dikir diçinî me her tiştî dikir. Erê wallah. We paleyî jî dikir? Hebû di dema we de paleyî? He wala me paleyî jî dikir. Destar mestar? Na wala destar me em negihîştin destar. Na me destar nehêra. We dan jî nekuta? Me dan dikuta. Çawa vêga jî cana min çin dan dikutin. Erê wala dan vêga jî cana min çin dikutin ji bi girar mira. Mesela wexta ku tu dema xwe yê niha û dema berê didê ber hevdu, kîjan bêhtir te kêfxweş dike? Ê ji îro re de di vê ewkê de rehetiyê de îro re dinya xweş e. Hebûn heye û dinya ewke xweş e têr diçe. Wê çaxê tune di 3000 zarokê merivan heta merivan xwe dikir canê merivan re çû. Feqîrî bû tişkî tune bû li milê me bûn li çola bûn li dera bûn. Ewala. Zehmet bû wela tevl û dergûşa xwe dayika wisa ewk dikin kar dikir ça kalê karê çolê bû karê malê bû û dergûş bû û hema wisa. Erê wela me temamê avê bi milê ji kaniya tanî vêga av tev dendira dane kes dernayê derve. Ew wela wisa erê. Hê jî hinek dibê axa xwezî wan rojê berê loma min pirsî ji te. Erê eynî wisa ye rojê berê dîsa ji vêga ji îro rora vê ewkê de rojê berê diha xweştir bû. Yanî kar gelek hebû belkî gelekî mirov diwestiyan dibetirîn lê dîsa jî kêfxweşî hebû ne? Kêfxweşî hebû ewqa xesteliq tune bû êş tune bû. Lê erê wala wisa. Navbera te û xalo çawa ye? Wala nava me xweş. Erê wala. Ekere ka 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 em binêrin ew ê çi ji me re bêje. Xalo merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te nêşin navê te bi xêr? Navê min Mihemed Şêrîn. Xalê Mihemed Şêrîn. Te got ka îca ji me bipirsin. Kam ji te dipirsin? Erê. Walla law me pir eziyet diyê. Me zaf eziyet diyê. Ne hindik ha. Yanî vêga te dî vay vindî vêga em nexweş in, îşek bi me nabe, karek bi me nabe. Ku ji vî meaşê nîne belkî zarû me xwe jî nekin. Û ji xwe ez û wê jî qel hev nanêrin. Ji xwe indî indî ez bi ew bûme û Extiyar bûme, nexweş im, birîndar im û ji xwe tu lê nêrî tu divê qêl serê dawetê de ye û qet xema wê nîne û Ê xaltî divê navbera me baş e. Na, na. Û wela min paleyî jî dikir, min cot jî dikir, min gêle jî dikir, min ka jî dikişand, min fitî dikir. Ev van tiştê ku di dinyayê de hebû tev min dikir. Û Xwedê min karibû ji vir bazim hetanî Beracê jî seî çî bûm jî. Wele îro te dî hemdê Xwedê ji kir dîsa em dîsa baş in yanî em ji xwe re rûdiniştîn li mêja xwe dikin û gepek nanê xwe dixwin Xwedaya Xwedayê Teala me bi rehm û kerema xwe bike me re bide ew ka xwe neke. Wele îdara me jî bas e li serê me zêde ye em hewcê nemerda nabin ev jî bas e. Û Xwedayê Teala Nisîbê me baş dayîn yanî nisîbê me fere ye li hemdê Xwedê şikir û zarokê me jî wele ji me re baş in pir baş in yanî zêde baş in ha û hemdê Xwedê şikir wele meaşkê me heye û em ji xwe re xwe xwey dikin Xwedê yo. Ê baş e Xwedê şifa xêrê jî bide. Îca xelo te go te go em hew li hev dinerin te go kêfa wê li cî ye ez nexweş ketime. Gelo gelo ji ber çi ye? Qey te berê gelekî te'delê kiriye te dilê wê hiştiye çima? Wala me wala ta em bên tade me nekirî me tade kirî tê bê çima me tade kiriyê. A wisa vebêje îca. Na na tê bê çima me tade kiriyê. Çi îşê ku hebûyî em bi hev re bûne. Keskî me tune bû ez û wê bûn me îşê yanî îşê dinyayê em bi hev re bûn. A tada wê ew me ew gihîştî wê. Wekî dî te neheqî li miheqî lê nekiriye ne? Avayê li qarşê min e bira bêje. Min neheqî lê nekiriyê. Ku kiribe wê li min kiriye, min lê nekiriye. Na ya ka ev çawa neheqiyê bike ya? Mirovek wisa şêrîn, xweşik. Wela ji wela Quran ew ka pîreka zor e. Pîrek zor e. Wela heta heta niha hepse. Heta niha her tim jin ê ku rastan heqiyê hatine derdê xwe gotine min qet nedîtiye ku zilama gotiye wela Ax ji derdê jina. Ew zilam bêaqil bûne. Ew zilam bêaqil. A zilama her tim zilim kiriye zilim. Mîna vana bûne bêaqil bûne. Çima bêaqil in? Divên divên hema me bêjin ew baş in ku tadê li me nekin. Axaya wan ew der e. Îca me rast dibêjin me rast rast birêdin. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava. Te jî ser çawa rûnatine.